Belê temaşevanên hêja em ê vegerine ser tewereke din, tewerê edebiyê di hemû demekê de dema ku em bernameya Parşîv ji we re pêşkêş dikin em vê tewera edebî jî ji we bêbar nakin. Tewera edebî wê îşev de li ser şairekî herî navdar be yê Kurd yê gelekî navdar ew jî şair Cegerxwîn ku em ê behsa ala û dewlet di şerên Cegerxwîn de bikin li gel Doktor Şewket Sindî mamostayê Zanîngeha Zaxo mêvanê me yê Parşîva îşev e. Doktor tu gele bi xêr hatî. Zor memnûn û spas û serketî bin. Hûn jî bi xêr hatine Zaxo û ser sera û ser çava. Zor spasiya te dikin. Doktor hinekî Cegerxwîn ji bo me bide niyasîn weke kesatiya wî, weke jiyana wî ew kî bû? Belê. Teb'en Cegerxwîn qutabxaneka here giring a edebiyata kurdî ye. Wek ku em dizanin dayikbûna Cegerxwînî sala 1903 peyda bûye her wek ku Cegerxwîn xwe beyte şe'reka xwe de dibêjit dibêjit sala 1903 ez hatime dinyayê bi navê Sultan Şêxmûs ez çêbûme ji dayê. Teb'en navê Cegerxwîn xwe Şêxmûs bûye. Çima navê xwe kiriye Cegerxwîn ger wa be? Xelkê ev nav jê re dane weke naznav yan jî wî bi xwe? Nexê ne Cegerxwînî ji ber ku her wê beyta jiyanama xwe de dibêjin ku li pêşiyê babê wî wefat kiriye û paştî salekê diya wî jî tê re wefat kir. Êdî Cegerxwîn dimîne di kurekî hejar û belingas û li cem birayê xwe Mela Xelîl dijît û paşî ji ber Nexweşiya malê Cegerxwîn êdî derdikevit û berif cîhana xwendinê û qutabxanê û dibistana diçit. Kewate hinek cara jiyan yan jî gelek cara dibe sedemê serekî ku kesek bibe şair. Diyar e yanî jiyana wî ya zarokêniyê bê behriya wî ji dayik û babên wî jî bûye sedem yanî ku ew bibe şairekî herî navdar. Belê jiyanê kartêkirina xwe ser kesatiya mirovî û ser hizra mirovî jî heye. Belê tişta ku mirovit kesatiya Seyda Cegerxwîn de dişêt wanê jê wergirt an pendê jê wergirt ev ye ku Cegerxwîn kurekî hejar peyda bûye û ji malekî xêzan peyda bûye û her li zarokiya wî deybabê wî wefat dikin û Cegerxwîn kes û karê tî û malbata wî kesên wesa tê de nebûne ku xwe Cegerxwîn bikine xwedan. Belê bîr û bawerên Cegerxwîn, baweriya wî bi kesatiya wî, hizr û bîrên Cegerxwînî, Cegerxwîn bi xwe wekû zarokek biryara paşeroja xwe did. Nav û dengiya wî kengî derket? Yanî di kîjan temenê wî de bû ku gelek Nav û dengiya wî li dibistanê derdikevit û bi taybetî demê çita xwendinê temen Cegerxwînî diviya wekû qutabiyên wextê xwe ku li xwendingeha bixwînit, belê ji ber hejarî û belingaziya xwe neşaye li xwendingeha bixwînit. Êdî Cegerxwîn jî wekû her xwendkarekî wextê xwe, demê xwe berê xwe daye dev qutabxana, dev şêx û mela xwendiye. Li dibistanê ayînî xwendiye, li ser destê mela û şêxên Kurda ew ê ku hîngê Hucrê wana zanko peymangehê me Kurda bîne rastî. Cegerxwîn li dîwana wan mezin bûye û êdî daxilî qutabxaneyê dibin. Wextê daxilî xwendinê bûye Cegerxwîn seydayê tû wexta tê digehin ku kesatiya Cegerxwînî ne wekû kesatiyekî fêrkar û fêrxwazê an suxteyekî feqiyekî diye asaye belê. Cegerxwîn zîka yani heku ew qînaxa ku hevalên Cegerxwîn bi salat borandin Mamosta Cegerxwîn meha borandiye lê derbas bûye. Belê ez zîrekî wextê ku Cegerxwîn zîrekiya xwe di xwendinê de daye xuyakirinê êdî nav hevalê xwe de li cem seydayê xwe de biya xwedan rêzek û biya xwedan teqdîrek û û hevalê tu ji bi rêzgirtin ve berê xwe daye Cegerxwînê. Belê nasnavê Cegerxwînê bi xwe bi xwe ev nasname Cegerxwînê bi xwe bi xwe bo xwe şi'rê de deynaye demê ku Li wê xwendina wî ya ayînî, li wan hizrbîrên wî yên ayînî, li wê wergirtina nasnama wî ya ayînî û li wê civakpoşiya wî ya ayînî, Cegerxwîn ji hemî van vîna vê cîhanê Cegerxwînî viyana welatê wî ketiye dilê wî û bi welatê xwe daxbar bûye. Belê, em dê em dê gele li ser vê yekê rawestin ji ber ku dema me hîn maye, em ê behsa berhemên wî jî bikin ka kîjan berhemên wî yên herî giring bûn yên şair Cegerxwîn. Mamosta em dixwazin Vê dema kurt de em gelek mifa ji van pirsa û bersivên ku tu wê bidey li ser jiyana Cegerxwîn weke şairekê bi nav û deng. Yanî me got behsa berhemên wî jî bikin, wî çi berhemên herî. Belê, taban me got bo çi Cegerxwîn navê xwe kire Cegerxwîn, me gotê ne kesek ev nave deyna ser Cegerxwînî. Cegerxwînî bi xwe bi xwe ev nave bo xwe hilbijartiye. Çiku Cegerxwîn di jiyana xwe de hemê tiştê ku pê daxbar bûye û viyana dilê Cegerxwînî girtiye viyana welatê wî ye. Kurdistan bi hemî ax û dar û berê xwe ve ketiye dilê Cegerxwîn de ketiye di mêşkê Cegerxwînî de. Diyar bûyne. Belê hemî berhemê Cegerxwînî de viyana welatî wekî bên rêja here bilind bûye û paşî şinîka berhemê tu yê hizrî û yê felsefî û yê jiyanê ne û yê girêdayî Çi şereke wî heye mamosta Doktor em guhê xwe bideynê? Belê şi'ra berî ku em şi'ra wî bixwînin ya ku ser viyana welat û welatî ve girêdaye û di dexwekinê belê ne berî ala û dewletê ewî jiyana cegerxwînê wedî heye ku ka Çawa di te xuya kirinê? Şerên wî netewî gelek bûn bêguman. Lê eger ku şereke wî Belê şerên netewî gelek in û gelek stranbêjê Kurd kesên mîna wek mînê belê ku ka meselen Şivan Perwer êk ji wan kesa bûye ku em çên bêjin qutabiyê Seydayê Cegerxwîn bûye. Mamosta Mihemed Şêxo mezinatiya xwe ve qutabiyê Cegerxwînî bûye û Behra pitir berhemê wana yê netewî belê belê yê hizra netewî berhemê cegerxwînî ne. Belê lewmanekê lewmanekê cegerxwîn tê te jimartin qutabxaneyekî edebî û qonaxeke here giring edebiyatê Kurdî da yanê li ser mistewayê Saziyên rewşenbîrî jî weke hunermendan mifa jê wergirtiye mamoste. Belê saziyê rewşenbîrî de vêgavkê namê masterê namê doktorayê pê hatine ser Ger tu şerekê jî ji me re bixwînî wê gelek Tişta ku evê evîndarê welat im. Bijît ji bona her kesê yarek heye ê min welat yar e belê çi bikim bi destê dijminê xwînxar û xeddar e. Çiqand pesnê giran bêjim nikarim ez bidim zanîn çeleng û naz û şeng û şepal û şox û cebbar e. Hezar wek min di vê rê de bi van derd û kulan kuştin tilisma ser devê genca di sînga min de reşmar e. Çi zanî qîmetê vê şeng û şoxê dijminê bêbext ne wek min dîl û bi top û awa û pare û birîndar e. Eger çendan bi dest dijmin belê para min şirîn bi navê wê bilind bûme giham gerdûnê gerdûnê seyar e. Bi wan lêvên şekir barîn bi min da soz û peymanek ji min pê ve ku dil nakî kesê ew pare bêcar e. Ev e soza min ji min jî pê re Ku dil her dem bidim desta, netirsim ez ji dîn ji zîndan û çi lêdan û ben û dar e ji ser li ser her kavilê rûnim bikim qêrî heta kengî ji tamara xewê rabim bibin hozan û hişyar e. Dest xweş doktor. Ev e Ev e kîjan şi'ra wî bû Belê ev e evîndara evîndarê welat im ku di vê şi'ra henê de û teben her dîv de jî şi'rek dî heye ewa ku dibêjit Şam şekir e welat şîrîntir e. Ger tu koplekek kurdî jî Belê ez bêjt welatê min tu yî bûka cîhanê hemî bax û behişt û mêrg û kanî şepal û şox û şeng û naz û gewrî gelek şêrîn û rind û pir ciwanî serê taca Selaheddînê kurdî enî roje di birca asimanî du birhên te kevanê Rostemê Zal du zilfên te ji tîrên qehremanî Rûyê te agirê Zerdeşt û Mezdek ji hêstiran şeraba Kamîranî Du lêvên te kitêba Hacî Qadir ji zimanê te ji benda Şêxê Xanî Çina gewher cûd û şax û helerî Ferîk eywan û taf û kesrewanî Di sîngê te kitêba zind û avis Memik ferfor û tê de tevnê manî Teben tê de dite xuyakirinê ku Cegerxwîn Belê vîndarê welatê xwe ye, vîndarê welatê xwe ye û evîndarê Kurdistanê ye. Kurdistan im nîsbetî wekî welat. Teben ev viyana wî ji bo hindê zivir te ve bo seydayê wî ku Cegerxwîn bi xwe bi xwe daxbar e Melayê Cizîrî. Yani Cizîrî belê belê Cizîrî belê Cizîrî seydayê wî ye yan ji şêxê wî ye û paşî daxbar e bi Ehmedê Xanî jî. Teben wextê em bêjin Cegerxwîn Daxbare bi Cizîrî ron û aşkerayî Daxbare bi Cizîrî çiku Cizîrî di beyteka şi'ra xwe de dibêje Gulê baxê Îremê buhtan im şebçiraxê şebê Kurdistan im. Yanî Cizîrî gelek bi aşkera dibêjit ku heger te şeveka rohn û aşkera divê bo Kurdistanê ez im. Yanî êdî ew jî daxbar bûye pê û her dîsa Ehmedê Xanî jî gelek daxbar bûye. Doktor babeta me li ser Cegerxwînî gelek bûya berfireh bû. Lê dema me nema em spasiya te dikeyin Doktor Şewket Sindî mamostayê Zanîngeha. Zaxo ku mêvanê me bû di tewera edebî de me behsa Cegerxwîn kir hin ji wêzgehên jiyana Cegerxwîn. Spasiya te dikeyn doktor. Bi xêr bin ser sera û ser çava û hêviya wextekî xweş we li Zaxo boran dibit û Zor spas li gel aramiya bajarê Zaxokê û di gel kafeterya Çarçira ku em îşev li vê derê bûn û li hember me jî pira delal bû. Em spasiya we dikin ku we jî temaşevaniya bernameya me kirî ya îşev ya parşîv heta bernameyeke din rêz û silavên me qebûl bikin. Her şad û bextewar bin.